Êvar baş Kurdistaniyên hêja ez hîvdar im hîn baş û silamet bin. Xwişk û biran em berev dema havînê diçin. Havîn jî dema bihênvedanê ye. Bihênvedana havînê jî dema geştyarî ye. Her kesî dikare û pê çê dibe her sal geşta xwe dibe welatekî. Carna dema bi Norvêciyan re dironin li kar ew gengeşe dikin ka ew ê îsal geşta xwe bibine kîjan welatî. Rojekê jî min ji jineke Norvêcî pirsyar kir, Baş e tu yê îsal çawa geşta xwe bibiye Tirkiye? Tirkiye welatê me dagîr kiriye, bi dehan karesat û komkujî dijî miletê me kirine, tu yê bi çi rengî geşta xwe bibiye Tirkiye? Jinika Norvêcî jî got, Baş e, çi xema min e, çima pirsgirêka min e, ez diçime Tirkiye, ji ber germ e û erzanî ez kêf dikim, wekî din çi çêdibe çi çênabe, bi rastî qet ne xema min e, ne jî pirsgirêka min e. Bi rastî ez gelek şaş bûm ku min ev pirsyar ji jineke biyanî, ji jineke Ewropî kir. Ji ber ku Kurdistan ne welatê wê ye ku ew xema Kurdistanê bixwe ka çima Kurdistan îro destê Tirkan de hatiye dagîrkirin. Miletê Kurd ne miletê wê ye ku ew îro xema Kurdan bixwe ka çi bi serê wan tê, çi bi serê wan nayê. Lê mixabin her sal dema havînê de bi hezaran Kurd bêyî hejmar hem ji Bakur, hem ji Başûr û hem jî ji Ewropa geşta xwe dibine Tirkiyê. Û dema tu vê pirsyarê ji wan dikê tu çima diçe wê derê? Hûn zanin ev bi sedan salan e Tirkan xaka me ya ji bi heştê hatiye avakirin, talan kirine, wêran kirine. Hûn çima geşta xwe dibine wê derê? Ji xwe jina Norvêcî yekser vekirî rastiya xwe got. Lê yên Kurd bi dehan hêncetan dixwazin vê kiryara xwe veşêrin. Yek dibêje ji siyasetê hez nakim, yek dibêje hîç karê min bi siyaseta îro û şer û pirsgirêkên îro nîne, yek dibêje ez ne netewperist im, yê din dibêje pirsgirêka min bi Tirka û Tirkiye re nîne. Her yek bi xwe hêncetekê derdixe. Û dema tu ji wan pirsyar dikî ya tu çima rojekê naçî geşta xwe biya Kurdistanê, here biheşta Kurdistanê bibîne, here pîrozgeha Kurdistanê bibîne, gund û bajarên Kurdan bibîne, bizane zarokên Kurdan çawa dijîn. Dema tu vê yekê ji wan re dibêjî, bi rastî yekser weke pêkenok, weke henek dibînin. Rast e. Îro Kolanên Kurdan û yên Tirkan hinek ciyawazî heye. Îro heger tu biçe Bodromê û Alanya û Îzmîrê û nizanim Enqere û Îstanbulê tu yê bi sedan vîlayên mezin û pêşkeftî bibînî, tu yê bi sedan hotêlên pêşstêr bibînî, tu yê bi sedan xwaringehên pêşkeftî û xweşik bibînî, tu yê cihên avjenînê û nizanim derya û çi û çi tu bibînî. Her derê ku cihên geştyariyên Tirkan xweşik kirine. Lê dema tu biçî li kolanên Kurdistanê binêrî, here li Silopî û Şirnexê û Cizîrê û Amedê, Sorê ew xaka ku ji biheştê hatiye avakirin, ew xaka ku îro ku ji gul û nêrgizan hatiye avakirin, îro tu tenê debaban ser wê xaka dibînî. Tu tenê çekdar û cendirmeyên Tirkiyê bi çek ser wê xakê dibînî. Hinek kolanên Kurdistanê îro hene li Şirnexe û Silopê û Cizîrê ne tenê trombêl tê de naçin lê heya mirov nikarin tê re biçin ji ber bombebarana Tirkan ew xak talan kirine, ew xak wêran kirine. Weke din jî çi xêr û bereketa vê xaka Kurdistanê heye, çi xêr û bereketa zarokên vî miletî hene, çi gul û nêrgizên vê xakê hene Tirkan dagir kiriye, destê xwe danine ser, birine, dizîne, Enqere pê ava kirin, Îstanbul pê ava kirin, Alanya pê ava kirin, Bodrum pê ava kirin û yê gelek cihên din jî pê ava kirin. Û îro jî hûn henekê xwe vê yekê dikin. Dema mirov dibêjin herin seredana xaka Kurdistanê jî bikin. Ya herî nexweş jî ev e ye hûn bi zarokên xwe ve diçine van cihên geştyarî yên Tirkan. Belê dema zarokên Kurd tenê tiştên xweşik bibîn û hotêla, vîla, avjenîn û xwarin û vexwarinên xweş belê bêguman ew zarokên bêguneh ê bibine evîndarên Tirkan, ê bibe evîndarê welatê Tirkan, zimanê wan, xaka wan, ê bibe evîndarê her tiştekî Tirk. Belê hûn rastiyê jî şanê zarokên xwe nadin. Ew cihên geştyariyên Tirka îro bi hezaran Kurd vê derê kar dikin. Çima? Ew Kurd in yên ku gund û bajarên wan hatine talankirin û wêrankirin destê Tirkan de. Îro jî mecbûr mane diçin wê derê kar dikin. Û ew jî di heman demê de siyaseta dewleta Tirkiye. Ji ber ku bi hezaran mirov ji welatên cuda cuda diçin geşta xwe dibine Tirkiye. Dewleta Tirkiye dixwaze şanî dinyayê bide. Belê lê binêr Kurd jî weke Tirka li vi derê kar dikin. Hîç ciyawazî di navbera Kurd û Tirkan de nîne. Weke din jî li cihên geştyarî îro bi sedan jin û dayikên Kurd bi zorî, bi zordarî ser xaka Kurdistanê birine û li cihên geştyariyên Tirkan bazirganî bi giyanê wan dikin. Belê hûn rastî ji van zarokan re nabêjin. Belê dema ev zarokên he egê hinekî zana bin, hinekî têgihiştî bin, dema mezin bin û ew li koka xwe bigerin, ew ji we pirsyar bikin we çima em birine welatê dagîrkeran, we çima em kirine evîndarê Tirk û Ereb û Farisan. Ew ê nefret li we bikin ku we ew nebirine ser xaka Kurdistanê, belê we birine cihên geştyarî yên Tirkan. Xwişk û biran, ez ji we re nabêjim divê hûn biçine vî cihî yan vî cihî. Ew mafê min jî nîne ez ji we re bêjim divê hûn wisa bikin yan jî hûn herin vî cihî. Lê xwişk û biran bi sedan cihên geştyarî li dinyayê hene. Tu ê hem kêf bikî, hem dilê te xweş be, hem jî tu zarokên te ê cihên nû bibînin, cihên tiştên nû fêr bibin. Ji ber wê yekê xwişk û biran zarokên xwe nekine evîndarê dagîrkeran. Rast e îro xakê me hate talankirin, rast e îro welatê me xerab kirine, kirêt kirine, gemar kirine. Belê dê roja ereb û tirk û farisan jî bên. Zarokên rojê, zarokên biheşta Kurdistanê ê van xwînmija ser vê xakê derxin. Rojekê dîsa ev biheşte dê şîn bibe. Dîsa ev xaka henê dê royê wê vebe. Gul û nêrgizên Kurdistanê dê dîsa şîn bin. Dê ji bo ereb û tirk û farisan xewn bibe ku ew piyê xwe dane ser xaka Kurdistanê. Ji ber wê yekê xwişk û biran, ji we rica dikim, ji we daxwaz dikim hûn zarokên xwe nekine evîndarên dagîrkeran. Hêviya demekê xweş.